Taban hevkarê me Azerî behsa germê kir. Ez bar dikim beşeke zor şwe ji germê ji germa Hewlêrê tê digehin. Mesela ma heke bên û nîvroyekê li Hewlêrê bi taybetî jî eger şûl biçine sîkî hîn dê zêdetir zanin germa li Hewlêrê çend çend ya nexweş e ya bêzarker e. Heke mirov mecbûr nebin mirov naçite ji derve. Heke mirov mecbûr bî mirov karker bit eger çû ji derve çawa xwe ji vê germê parêzet. Doktor Bilind Beyar Xelîl pisporê nexweşiyên hinava ji Duhokê di gel me de. Doktor gelek xweşhalî ne fişeveyên di gel me de. Germa Duhokê evroke çawa bî çimkî Hewlêrê zêde germ bî û eger em şolker bîn karker bîn û karê me li ber hetavê yan jî ji derve bit bo nimûne benayek çawa xwe ji germa havînê parêzit. Xwe naçê bit mirov bêjit yala mirov şol nake ji ber germê yanê havînê hemî şol bêne rawestandin. Belê, şev baş, ev deme û demê bînerê tewe baş. Ev rûkel Duhokê jî em şiyên bêjîn nêzîkî 5-6 pileyeka gelek gerimtir bû iştihî. Her wesa sebaret pisyara te kirêkar û çawa karê xwe bikin. Li pêşekiyê divêt em bizanîn çend de pila germatiyê leşî ku ya normal tête hejmartin, teqrîben 37 heta 37.3 an nîv evê henê tête hejmartin normal, kengî dê pila germatiya leşî mirov hijmêrît ku yê bilind e demê 38 ê dibûrit. Her wesa jî ev pila henê demê zêde dibit kartêkirina xwe ya xirab ya heye li ser leşê mirovî, îştî we raporta xwe jî amaje bê dayê taybetî li dev zaroka û dar emra. Her wesa jî çawa dê mirov xwe parêzit, gelek rêkê teyn dê mirov xwe parêzit. Êk ji wana divêt heker spêdê zîtir mirov biçîte ser karê xwe, belê heker karê mirovî yanî gelek deng tê de nebît ku tu hindek dîwara bişkînî, erda bişkînî, divêt tu aramiya dewrûberê xwe jî têk nedey. Heker tu zîtir biçiye ser karê xwe, tu çêyî zîtir bi zivriye ve. Ew êk ya duwê cilka bikiye ber xwe, ya siyê Ew karê ewê ji derve li ber tavê hindî te pê çêbit li spêdê bi xwe bike, wextî dinya germ bit tu dişêy li jûr ve bi xwe bikey, heker meselen xaniyek bît, bînayetek bît, tiştek bît, vexwarinên avê gelek ji bîr neken, hindek cara dê şêt avê jî li dest û çavêt xwe bişot û serê xwe biket, evan tiştêt henê û xweş vexwarinêt germ dîr biket, evê tenê hemî hindek rêkar in ku ji dirba rojê dîr bikevit an jî zarbet şems. Dirba rojê. Çawa em tûşî dirba rojê dibîn? Rawistana li ber rojê yan jî heta bi germê jî mirov tûş dibin? Her du ka dadê mirov tûş bit. Rawistan li ber rojê heta mirov li germê jî. Her wesa divê daîmen meselen bo nimûne mirov karê xwe biket heker tirombêla mirovî kuşinêt wî cild bin li werzê havînî mirov bikete qumaş an jî patayekê bidan te ser. Daîmen divêt mirov hişyar bit, rîhe û tişt û muetar û ew di seyarê de nebin. Divê daîmen pencer piçekê vekirî bît, hindî te pê çêbî cihekê fênik tu trombêla xwe bidaniye ber an jî heger te trombêl jî nebit tu piçekê zîtir biçiye ser karê xwe, ew deh deqe 15 xuleke nabne gelek kartêkirinê li ser mirovî. Wextî demê tu rê ve jî çî hindî te pê çêbit xwe li demekê sîh li bindarekî tu heker rêk hebît baştir e. Eve jî dê bit amaje bi hindê bît heker em rabîn dest pê keyniştî ev rûke jî te amaje pê day hişke saliya dest pê kirî li cîhanê eve divê daîmen em dest pê bikeyn bi çandina dara û divêt heta çandina dara ne bes li parka bit ne bes li hedîqa bît heker em bi xwe serboriş welatê dî jî fayde bikeyn heta çandina keskatiyê li serbanê mala wana jî hebît baştir e. Doktor, te behsê dirba rojê kir. Baş e, gelek cara ji tê te gotin hindek nexweşiyê ten heta Xwedê hemiya parêzit, hindek corê şêrpenceyê jî ten ji hindê çêdibit ku eger kesek zêde li ber hetavê bit. Rast e yan jî ne? Hindek corêt nexweşiyayê teyn pîstit sojit wekî sotnê ye her wesa hindek pence şêrêt îhtîmale yêt pîstî bin ew jî jê çêd bin. Belê tiştê ji hemiyê kartêkirinê diket ew jî demê helandina hindek keristên û protîna û şane û xaneyêt leşê mirovî çunku ev xane û şaneyêt leşê mirovî yêt hatîne. Amadekirin da karê xwe bi diristahî bikin li rêja pila germatiyê 36 û nîv heta 37 û nîvê wextî zêdetir diborit ekîd kartêkirina xirab ya hey û tiştekî hey madeka hey wekî dibêjinê pyrogen wextî heraret zêde dibit pila germatiyê ew li ser mêşkê mirovî şûl diket welê diket ew kese tê da dixerbitit heta hindek kesê teyn xeletî ve li dev zarokayê belava bûy eve dibêjinê kêmka heyvî ye belê eve xelet e wextî ew keriste di nav xwîna mirovî de zêde dibit tesîrê li mêşkê mirovî diket wextî kartêkirinê li ser mêşkê mirovî diket xelayêt evêt sarkirinê dimrînit îazekî didete mirovî wekî reçfekê çê dibît mirov hizir diket evê henê yê sar e bes ev xwe yê germ e û pila germatiya leşê wî gelek gelek zêdetir e. Bo pîstî te behsa mesela pişt sotinê wane kir eger berhetovê yan jî melevanî yan nizanim ser ava gele cara ew xelk tûj bitê. Bi giştî bi karanîna dijexûre ya baş e yan jî gele cara ew dibine eger ku zêdetir yanê ew made we bikin hetav tîşkit hetavê biçine di nav leşê mirovê de yan jî mirov tûşî nexweşiya bibit. Sebaret dijexûr tu behs dikey yanî waqî tavê? Waqî e. Baş in xirab in çend mirov bi kar bînin? Belê ew gelek Belê ew gelekî giring in. Herekî li dîv rêjeya hey ya hey 30 ya hey 50 ya hey 80 li dîv hindê dimînit ka mirov dê çend mînit li dev li bin rojê de da mirov tîşkê werbigirit. Ekîd heke rêjeyeka kêm tu bimînî rojane tu pêtivî bi 10 heta 15 xulekeka tu tîşka rojê weribigirî eve dê mifayê gehîn te leşê mirovî. Belê heker zêdetir tu may te wergirt eve dê kartêkirineka gelek xirab hebît. Heker tu wê bi kar bînî baştir e. Herekî li dîv hesasiyeta cildê wî li dîv nexweşiyê teyn li dîv nazikiya leşê wî hindî pitir nazik bît dê rêja wî pitirtir îstîmal biket hindî pitir bermînît dê pitirtir jî îstîmal ket ekîd mifayet wî gelek gelek baştir in ji xirabiya wî. Demê mirov gelek dimînte li bin rojê. Ew ew waqiye ew dija xwe re vê me behs jê kirîn. Her çendê mirov biguhorit nîkit dirist e yan jî mesela mirov rojê çû ji derve yan jî seyranekê dê mirov yek car tê dit xilas bo rojekê beş dikit yan jî vêt mirov çend saeta carekê lê biditeve. Divêt mirov gelek pêzanîn li ser vî babetî hebit. Gelek cara heker mirov gelek kerista bi mixabinî ve bi kar tînît. Afret bû nav çavê xwe bi kar tînît an jî demê mirov jî bi xwe dêçît waqiyekê tavê kirit bi hezarekê an bi dolarekê. Ew çi waqiyeyê tavê ye evê dê te parêzit ji tîşkeka rojê geleka dijwar pila germatiyê 50 60 bihayekê dolarekî kêmtir. Yanî madêt ne dirist yê tê de. Ekîd rêje jî li dîv mana wê ye. Divêt mirov bixwînît ka ya ya hey ya ser nivîsî 30 ya hey nivîsî 50 ya hey nivîsî 80 an 60 hindî tu pitir bimînî dê rêja pitirtir bi kar înî û her wesa jî piştî du heta çar demjimêra di vê rêjê de ew diya xwe namînît wekî protectiona wê û hîmayeta xwe divê tu carek dî bi kar bînî. Xaseten ez pirsyara dumayê kê bikim û bi kurtî xwehdan gela cara mirovî îzaaj dikit mirov vê îlac kit xwedanê qet ekit yan jî dirist e xwe mirov zêde bidit baştir e mirov xwe bişot çareseriya şemiyê baştir bi kurtî. Belê. Serşîştin gelek baş e. Belê xwehdan jî heker êkê fişara wî ya xwînî an nexweşiyê dilî hebit. Ekîd evê tenê hindek xê ye û keriste ne ji leşê mirovî derdikevin. Lazim e tu tewîz key vexwarina avê û bi teziyatiya dê baştir bît û serşîştin jî baş e. Doktor Bilind Beyar Xelîl, pisporê nexweşiyên hinavan, germe de bûn ji Duhokê. Gelek gelek spas. Her bijî doktor.